re. Îca tu zanî çi çi giya tê de heye? Sûriya zayê heye, gûlik heye, kereng heye, tirşok heye. Tirşoka kêm ama heye. Pir jî hez dikim. Zarok pêşeroj in, pêşerojê nekujin. Plan zehf li ser Şingalê, ser dayikê Şingalê zehf in, bila guhê xwe nedine derûdor, bila dest hebin. Ji Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja em bi aktuela jin carekî din bi we re ne îro danzdeh çile 2024 îne. Em ê di vê aktuela xwe de ji carekî din behsa komkujiya Parîsê ya nehê çile bikin. Peyamên derketine pêş bi mêvanên xwe re gotûbêj bikin. Ji Meksîka heta bi Qahîre, Kerkûkê Sakîne Cansiz hat bîranîn. Behsa tekoşîna wê, şerê wê û îradeya wê hate kirin. Yek ji rojeva me wê di helbet pêngava ji Rêber Apo re Azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriyê siyasî be di çerçeve pêngavê de kampanyayekê balkêş û bi taybet dest pê kir. Komîteya Ekolojiyê di çerçeve pêngavê de li Bakur Rojhilatê Sûrî dest bi çandina şitlên daran kir. Em ê di vê bernameyê de behsa êrîşên dewleta Tirk li Efrînê li ser jinan bikin. Dewleta Tirk dema Efrîn dagir kir şûnde pêşî êrîşî jinan, destketiyên wê û pergala wê kirin da ku li ku li Efrînê saz kiribûn. Helwa derbarê neh jinên 2010 kirin hepsê, cezê îdamê jî di nav de biryarên susret hene. Em ê van mijara bi mêvanên xwe re baxivin wê rojnamevan Aysel Avesta, endama Platforma Jin a ya Ekolojî Bakurrojhilatê Sûrî Bêrîvan Umer û endama Koordînasyona Kongra Star a Efrîn û Şehba Elîf Mihemed bibin mêvanên me. Belê guhdarên hêja. Ronakbîr, siyasetmedarên Misrî Sara Tekûşnê wê û şerê wê bi hev re nîqaş kirin. Di salvegera Komkujiya Parîsê de civînek li paytexta Misra Kahîrê pêk hat. Ronakbîr û siyasetmedarên Misrî hatin cem hev. Nivîskar û rojnameger, endama Însiyatîfa Muennes Salim, Şeyma El Şerabî li ser Sakîne Cansiz pirtûka wê ye Jiyana min her şer bû nirxandinê kir. Di nirxandina xwe de Şeyma El Şerabî vê dibêje, Nîşan dida çawa dayika wê serwer bû, balê dikişîne ser rola jinê di civaka kurdî de, jiyana wê timî şer bû, tekoşîn bû. Nivîskar û rojnamevan Fatîn Sopê jî behsa Sakîne Cansiz kir, di heman demê de şêwazê wê xwendinê çûna wê ya ber bi Almanyayê ve vegot. Hevseroka Genekê Seynep Murad jî tevlî civînê bû û vê nirxandinê kir. Ew hişmendiyê Sakînê Cansiz kir hedef, heman hişmendiyê ku destek da DAIŞ'ê jinên Êzdî 2014 li Şangalê qetil bikin birevînin, heman mijar ji bo jinên li Efrînê ji 2018 ve jî têne kirin. Nûnera Meclisa Sûriya Demokratîk Mesedê li Misirê Leyla Mûsa jî got, Sakînê Cansiz nimûneya jinên Kurd ên têkoşer bû, jiyana wê cihê jinan di civaka Kurdî de nîşan dide. Lêkolînera Navenda Lêkolînên Stratejîk a Herêmê Ferînaz Etiyê jî behsa jineolojiyê kir û wiha got, Cudahî navbera femînîzm û jineolojî ew e, femînîzm li ser nakokiya navbera zilm mêr û jinê ye. Sakînê Cansiz Sara li Meksîka jî ji aliyê jinên xwecih ve hate bibîranîn. Jinên xwecih ê Meksîka li sînevîzyona li ser Sakînê Cansiz temaşe kirin û li ber wêneyê wê mom vêxistin, Sakîne û hevalên wê bibîranîn. Li Kerkûkê jî bi semînerekê behsa Sakînê Cansiz, jiyana wê û têkoşîna wê hate kirin. Li vir jî gelek rewşenbîr amade bûn, li ser navê Tevgera Azadî Rûnak Mecîd di semînerê de axivî, li ser rola Sakînê Cansiz sekinî. Piştî axaftinan jî pirtûka Sakînê Cansiz a Jiyana min her têkoşîn bû li beşdaran hat belavkirin. Babetekî tiyaya ئەویش ئازادی ژن بوو. لە دیبەیتێکا ئۆجەلان و ساکینە لەگەڵ کۆمەڵێک ژن ژنی کادرە ئەو کاتە لە مێت تیڤە ئەنجامەدرێ. ساکینە باس لە ڕێکخستنێکی ژن ئەکا لەو کاتەیە بەڵام لە دیبەیتێکا یاخود لە دیالۆکێکی ڕۆژنامەنووسێکی تورکا لەگەڵ ئۆجەلانە پێی ئەڵێ ئێوە چۆن سەیری ژن ئەکەن ئەڵێ ئێمە ئەمانەوێ ژن نامانەوێ کە با بڵێین کۆیلەی نەریتە نەریتەکان بێ کۆیلە بێت لەوەی کە تەنها لە ماڵەوە دانیشێ ئێمە ئەمانەوێ ژنێکی ئازاد بۆ کوردستانێکی ئازاد تەبعەن هەتاکو ژنمان ئێمە ئازاد نەبێ بڕوا بکەن ئەو کۆمەڵگایەی ئێمە ئازاد نەبێ بە هیوام ئەوەی کە کە سوودی لێ ببینن کە خەباتی ساکینەکان بەردەوامە بێ. Belê bîranînin ji bo heval Sakîne Cansiz wan berdewam dikin em ê helbet wan jî bînin bi we re parve bikin lê belê em niha hinek li ser peyamên ku nehê çile derketine pêş bi mêvana xwe re biaxivin. Rojnamevan Aysel Avesta me re Aysel dem baş dixêre Aysel dengê min tê te gelo? Belê hevalê min dibêje telefona me ya li gel heval Aysel qut bû helbet hevalê min dîsa wê bicare bînin. Me gotibû ku li gelek cihan helbet bîranîn pêk hatin li Misirê li paytexta Misirê Qahîrê li Meksîka ji xwe Parîsê jî ji 23 kanûnê bi komkujiya duyemîn heta nehê çile û pê de jî çalakî hebûn, bîranîn hebûn. Dîsa xebatekî girîng heye li Bakurrojhilatê Sûrî Komîteya Perwerdê ya Kongra Star a Kantona Hesekê dewreyek perwerdê bi navê Şehîd Sakîne Cansiz û rêhevalên wê vekir. Jinên beşdarî perwerdê bûn teqez kirin ku Şoreşa Rojava mîrasa ked û fedekariya têkoşer Sakîne û rêhevalên wê ye. Bila ev nûçeya me li em bi helbet em ê bi we re parve bikin lê pêşî hevalên bêjin Aysel amade ye. Aysel dengê min tê te gelo? Belê belê. Baş e gelek baş e. Helbet me behsa nehê çile dikir. Gelek cihên ku hatin bîranîn me hinek berhev kir ji Parîsê bigire heta Meksîka. Paytexta Misirê Kahîrê di heman demê de li Kerkûkê. Bi taybetî behsa Sakînê Cansiz, şerê wê, biryardariya wê, sekna wê kirin. Lê belê ez hin dixwazim hinekê tu çavdêriya xwe bi me re parve bikî. Îsal bi taybetî nehê çile çawa hat pêşwazîkirin, çi peyam derketin? Tu çawa dinirxînî peyamên ku derketine pêş? Gelek spas dikim Hêlîn ji bo vî derfetê. Belê li ser komkujiya Parîsê re 11 sal derbas bûn û hema bêje di nava van 11 sala de her sal dema salveger çêdibe. Mixabin ji ber karê ku em tê re mijûl dibin em neçar dimînin hemû hani wê atmosferî ew rewşa civak taybetî jin tê re derbas dibin ji nêz ve dişopînin. Di heman demê de aslında derfeteke jî ji bo ku mirov mezinatiya kesayetiyên wekî Sakîne Cansiz, wekî Evîn Gûyî, wekî Fîdan Doğan, Leyla Şaylemez, dîsa Nagîhan Akarsel û gelek hevalên wekî wan Mirov vê yekê pir baş mezinatiya tekoşîna wan di çalakî, hewldan, daxwazên jinan de dibînin. Tenê ne jinê Kurd, bêguman di nav qada navnetewî de jî Sakîne Cansiz êdî bi tekoşîna xwe, bi tespîta ku wê ji bo xwe kiriye, jiyana wê her tim şer bû. Aslında şerê jinên Kurd yên ji bo azadiyê, tekoşîna wan ya ji bo azadkirina civakê heta azadkirina sedsalê ku wekî sedsala jinan sala sedsala 21emîn tê pênasekirin. Aslında ev di çalakiyan de pir xwe ber bi çav dide nîşandan û em vê yekê dibînin ku tekoşîna jinan, şerê jinan çiqasî bûye îlham ji bo wekî we jî behs kir ji bo jinên Rojhilata Navîn, jinên Ewropayê û hemû parzemînên cîhanê. Tekoşîna Sakîneyan êdî gerdûnî bûye, êdî tekoşîna wan bûye tekoşîna hemû jinan. Ji xwe bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî em vê yekê hîn baştir dibînin. Jin Jiyan Azadî êdî bi wateya xwe cihê xwe digire ji bo jinên li azadiyê digerin. Di salvegera yanzdan de jî me biborînin. Salvegera yanzdan de jî me ev yek pir baş dît ku bi rastî Sakîne çawa digot şerê me ew ê Kurdistan azad jî bibe dewam bike. Gotina wê herî dawî di mejî me teva de ye. Şerê me şerê xweşikbûnê ye, şerê me şerê azadiyê ye. Ji bo wê jî wategirtina, watedayîna şer jî aslında di pratîka xwe de, di sekna xwe de nîşan da ku bi şer, bi têkoşîn, bi liv û tevgerê ancax mirov dikare azad bibe, mirovayî dikare azad bibe. Îsal li gorî çavdêriyê min hem li Parîsê ji ber ku hem ji bo salvegera yekemîn ya duyemîn komkujiya Parîsê ez li wir bûm şopand, her wiha di salvegera yanzdan de jî çalakî û nerazîbûnên Kurdistaniyayê ku di serî de li Parîsê çêbûn û li tevayî Kurdistan û dervayî welat çêbûn. Me ji nêz ve şopandin. Tevlî ku yanzdeh sal derbas bûye, bi rastî mirov di peyamên jinan de, mirov di dirûşmeyên wan de, mirov di hestê wan de hîn wê zindîbûna hêrsa li hemberî kujeran, li hemberî dijminê jinan dibîne. Îsal jî jinan careke din biryardariya xwe hem ji bo biserxistina tekoşîna Sarayan û di heman demê de ji bo darizandina kujeran, kesên li pişt kujeran jî pir vekirî nîşan dan. Gotin heta kesên li bin vê tarîtiyê hebûn em ê jî heta wana zelal nekin li qada bin û tekoşîna xwe dewam bikin. Ji ber wê jî peyamên jinan pir vekirî bûn. Peyamên jinên Kurd gelek vekirî bûn. Dîsa dostên jinan, dostên gelê Kurd gelek bi hêrs bûn. Hem dostên Fransa, hem hilbijêrên Fransa, dîsa ji parzemînên din yên cîhanê wekî ku we di dosyaya xwe de jî nîşan da. Yanî êdî tekoşîna Sarayan çawa hevbêş bûye û mezinkirina vê tekoşînê dîsa darizandina kujeran ew ê bi mirovayiyê, bi jinan, bi tevgera jinan çi bide qezenckirin vê di pratîka xwe de bi awayekî vekirî nîşan dan. Îsal tiştê ku wekî min got bala mirov dikişand Hemû jinên ku beşdar bûn, ji ber ku me bi gelek jinên biyanî re jî hevpeyvîn çêkirin, me hevdîtin bi wan re çêkirin. Di van salên derbasbûyî yên ser komkujiyê re hem pirtûkên Sakîne Cansiz pir bal kişandiye û bandor li jinan kiriye. Dîsa hedefgirtina jinên pêşeng wekî Evîn Goyî, wekî herî dawiyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê Yusra Derwêş, dîsa Rihan Amûdê. Vana mînaka vê yekê ye ku desthilatdar ji wê hêza jinan ya tekoşînê, ji wê pêşengiya wan, ji wê zanebûna jinan ditirse, ji bo zanista jinê belav nebe, ji bo ramanên jinê di hemû hicreyên civakê de berbelav nebe û ciyê xwe negire, aslında bi hemû hêza xwe êrîşî jinan dikin. Ji ber wê jî me di nêrîna jinan de jî ev dît ku her çendî êrîş çêbibin, her çendî hedefgirtina jina çêbibin jî hêza jina ya têkoşînê aslında zêdetir dibe. Belê. Zor spas dikim Aysel. Karê te jî gelek lê belê te dema xwe ji bo name veqetand. Ez spas dikim. Here bin ji bo nirxandinê te zor spas. Eger ku hebe peyamekê te em herî dawî jî dixwazin bigirin helbet. Gelek spas ji bo we jî. Yan peyama min wekî jinekê ev e ku bi rastî tekoşîna Sakîneyan, tekoşîna Evînan ji bo jinan mîrasên gelek mezin in. Berdêlên ku wana li do xwe hiştine, keda ku wana dayî hêjayê xwedî lê derketinê ye. Tenê ne bi wesîleya salvegerê, her roj divê ji bo jinan rojê tekoşînê bin, sedema li derketina kolana bin ji ber ku hem êrîşên ser jinan ranewestiyane, hem êrîşên qirkirinê li ser gelê Kurd ranewestiyane. Hêviya min ew e ku ji xwe gelê Kurd, jinên Kurd di berpirsiyar di ferqa berpirsiyariya xwe de ne, wê berpirsiyariya xwe hîn zêdetir bikaribin bi xwedî derketinê û bi hîn zêdetir çalakbûnê bersivê bidin. Ser vî esasî careke din ez jinên ku daketin kolanan dilsoziya xwe, biryardariya xwe ya ji bo xwedîderketina li şehîdan, xwedîderketina li tekoşîna wan pîroz dikim û silav û rêzê xwe ji bo we û godarvanê we jî pêşkêş dikim. Em spas dikin gelek sabî quwet bi ji te re. Guhdarên hêja helbet me got ku dengvedana pêngava ji Rêber Apo re Azadî ji Pirsgirêka Kurd re çareseriya demokratîk ango çareseriya siyasî ya dehê cotmehê dest pê kiribû bi bi awayên cuda cuda berdewam dike. Li hemû beşên Kurdistanê dengvedana wê cuda bû ku ev pêngav ji aliyê dostên gelê Kurd ve dest pê kir. Gelê Kurd û dostên xwe bi hev re xwedî lê derdikevin. Li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê xebatekî girîng heye. Ew jî Platforma Ekolojiyê Rojava pêngava çandina şitlên daran ragihandin. Platforma Ekolojiyê Ekolojiya Jin a Rojava heştê çile. Di çarçova pêngava ji Rêber Apo re Azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî dest bi pêngava çandina şitlên daran kir. Platformê li Gulistana 19 Tîrmeya Qamişlo derbarê kampanyayê de daxuyaniyek da. Helbet daxuyanî me bi we re parve kiribû tam 8 çile. Niha jî yek ji endamên Platforma Jin a Ekolojiyê Bêrîvan Omer bi me re ye. Heval Bêrîvan dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş gelek spas. Gelek spas dikin em. We xebatekî girîng daye destpêkirin helbet em bêjin ku weke Platforma Ekolojiyê ji nehê çile heta çarê Nîsanê çandina şitlên daran di çarçoveya kampanya ji Rêber Apo re Azadî xebatekî girîng e helbet ji bo vê xebatê jî em hêj niha ve spasiya we dikin. Em dixwazin hinekî ji we guhdar bikin bi taybetî çima We di çarçoveya pêngava ji Rêber Apo re Azadî dest bi kampanyekê wiha kir. Mebesta we çi bû? Armancê we çi bû? Peyamê ku hûn bi dixwazin bi vê kampanyeyê bidin gelê Kurd, hemû gelên li Bakur Rojhilatê Sûrî û bi giştî jî em bêjin raya giştî ya cîhanê çi ye? Spasiya we dikim ji ber vê hevdîtinê yan jî vê em bêjin axaftinê îro em bikin ser vê kampanyayê ji bo me jî giring e em bidin naskirin ji bo çima ev kampanya dest pê kir. Niha di platforma jin ya ekolojî bi salek hatî damezrandin her dem em kampanyayekê dest pê dikin li gorî demê û li gorî em dibînin ku çi pirsgirêk zêdetir li pêş e. Ji xwe hemû çalakiyê em dikin herî zêde jî em Li ser esasê bêjin di demê de çi heye. Niha ji bo vê salê yan jî ji bo van şeş mehê pêşiya me heta niha çara em difikirin ku di vê kampanya ku Kongra Star pê rabû em wek beşên ekolojî yan jî wek kesên ku di platforma jinê ekolojî de bi em beşek jê ne. Em çi dikarin bikin? Fikrê Rêber Apo bi giranî li ser ekolojiyê, bi giranî ser xwezayê. Di vî ev fikir rastî jî niha li Bakur Rojhilatê Sûriyê dema em nirxînin jî herî zêde fikrê ekolojî bi şoreşa Rojava re dest pê kir, bi ramanê Rêber Apo dest pê kir. Ji bo wê jî ji bo ku em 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 beşek jê ne, em bikaribin ked û ew fikrên ku ewqasî Giring ji bo guhertina xwe, guhertina em bêjin her cureyên şidetê û her cureyên ziwayê li herêmê em bikaribin belav bikin em me di bin vê kampanyayê de dest pê kir û bi xwe jî kampanya me jî dirûşma wê heye û hinek çalakiyên taybet di hundirê wê de hene. Em ê di hewl bidin ji nehê mehê hetanî çarê Nîsanê van tiştê ku me hedef girtiye em têk bînin. Ya din jî em piştî wê jî dîsa pêngaveke nû dest pê dikin. Ji ber her teqrîben şeş meh em ji nû ve wek komxebateke çê dikin û em di komxebatê de pêşniyarê hemû kesên taybet jin yê ku di saziyên ekolojîk de cî digirin kom dibin û biryar digirin ku ji bo şeş mehê pêşiya me em ê çawa bikin. Di van şeş meha de niha çalakiyên me em rêzê de wilo me danî beş kirine. Yekemîn em Kampanya her darek şaxek û her şaxek her malek şaxek û her şaxek darek yanî me besta me jê bû ku em dara ji derve neynin. Darê ku di malbata de hene yan jî cem kesan hene bi xwe ji wê darê darek nû çêkin. Bikaribin yanî sûd yanî bi xwe jî girîngî nas bikin ku wan bi xwe ev dar çêkiriye xwedî lê derbikevin. Em ê vê li Qamişlo dest pê bikin. Ya din em semîner bidin li ser heşyarî yan jî hişmendiya ku girêdana jin û xweza. Ji ber ku ev gelekî li vê derê din kêm heye, kêm ev mijar tê axaftin. Em bikaribin vê bidin naskirin. Ya dawî jî hevalên me nî ku Rêveberê jinê şehîd bûn. Em li cihê şehadeta wan dar biçînin. Ji ber ku yanî bên hemberî vî welatî di şoreşê de şehîd bûn, hedef hatin girtin û em dixwazin vê mesajê jî bidin. Qirkirina xweza û jin de dikeve eynî cihî de. Yanî ku dixwaze jin qir bike, xweza jî qir dike. Her du yek in. Ji bo jî em ê li cihê ku şehadeta hevalê me jin Di vê salê dawî diçêbûn em dar biçînin. Li vê rengî me xwest em kampanya van mehê heta meha heta meha yekê meha çara wilo dewam bikin. Ji xwe bi yekê meha çara re dest pê çandiniya dara kir. Û mebesta me dara jî ji ber ku dem jî ya dara yê. Niha ev mehê hanê yê çandina daran e. Piştî wê dibin cuda çalakî me çêbû. Pêve girêdayê helbet cihek weke em bêjin Bakur Rojhilatê Sûriye xebatekî wiha daye dest bikin bi rastî gelekî girîng e. Û çîk em avakirina hişmendiya. Parastina xwezayê û ekolojî bi hev re. Li ez dixwazim vê jî hinekî ji we bipirsim, mereq dikim. Hûn civîna çê dikin, semînerê li dar dixin û ez ne xelet bim êdî hûn dixwazin bi nifşên nû re jî hişmendiyekî wiha bidin avakirin. Gel çawa dinêrê li vê kampanya we? Çawa yanî xwedî lê derdikeve, lê dernakeve, nêrînên wan çi in, gilî gazin tenin yan jî bi rastî dibêjin ki tiştekî gelek baş e ku em xwedî lê derkevin. Yanî guhertin gelekî çêbûyî ku em di navbera van salê dawî di salê dawî û beramber di navbera salê yekê şoreşê yanî salê dûstî. Wê demê pir zehmet bû ji me re dema min diçû nav gel me digot em ê em ê ji bo xebatên ekolojî yan ji bo xebatê jîngehê em dixwazin dar biçînin em dixwazin qirêjê navêjin pir didîtin tiştekî yanî nû anha em şer û em nikarin û zehmet e û çima ev mijar re zêdetir derdikeve pêş pir zehmet bû bi me em karibin wan qenaet bikin. Lê niha salê niha gel bi xwe êdî vê dike ku diçi kîjan malbatê dibêje dar bînin ez dixwazim dar biçînim. Derfetên min dar tune em karibin dar bînin dê xwedî lê derbikevim. Yan jî erdê min heye û bikaribin dar lê deynin ez ê xwedî lê derkevim. Çop em ji hev derxin û hûn alîkar bin em ê çop ji hev derxin. Yanî hişmendiyê ku êdî tê avakirin. Ez nabêjim bi giştî û her tişt Çêbûye, lê rastî jî guhertinên mezin çêbûne. Em di kurdî jî van guhertinan zêdetir dibînin. Niha tu biçî kû derê ile di hundirê wan de dar çêbûye û ya din guhertina berçav ku gelek saziyê ekolojî êdî rojava çêbûne. Berê ew qas nebû. Yanî berê derfet nedihat dayîn ji bo wan. Ev fikre jî her kes yanî xwe tê di nedidî ku tiştekî jê baş nizanîbû yanî. Niha Bi deha saziyê ekolojî hatin çêkirin. Nabizran yê kesayetî ne yê taybet in yê giştî ne. Hêza wan jî êdî rêxistin çêdibe. Her yek beşekî kar dike karekî giştî çêdibe. Di nava gel jî êdî guhertin çêbûne ji ber ku bi salan semîner hatî dayîn, bi salan çalakî hatine çêkirin, li ber çav dibînin hinek guhertin êdî yanî çawa bandor dikin, keskayî çawa bandor dike, ziwayî çawa bandor dike. Bi vî rengî jî yanî em hêvî yê me meztir dibin ji bo pêşerojê re ku her biçe wê rewş baştir bibe dînî. Pirsekî ku ez dixwazim min bipirsim û mereq dikim heval Bêrîvan. Helbet xebatê ku we dayê destpêkirin bê yanî bê bê şik û bê guman xebatekî ew e yanî guhertin û veguhertinê di aliyê hişmendiyê de. Gelo ev xebatên ekolojî hûn didin destpêkirin şandina şitlên daran in em bêjin ku zevî veqetandine ji bo daristanan in. Ya bandorekî çawa li parastina xwezayê de ava dike em bêjin ji paqijiyê bigire heta em bêjin parastina xaka Bakur Rojhilatê Sûriyê. Helbet dema ku ez dibêjim xak yanî bi giştî ez di warê pergalî de dipirsim. Niha yanî em karin bêjin xebatên me ekolojî ser gelek astayê asta zihniyetê hişmendî û rêveberiya civakî em bi nav dikin ekolojiya civakî yan jî em Rêber Apo û ji Moray Boktîn dikir her nav hatî kirin ekolojiya civakî ew ya bi xwe beşekî girîng em xebatê xwe ser komîn û meclis û şaredarî didin meşandin di vî milî de em tên xebatê din yê jîngehê. Yanî vê hemla me zêdetir jîngeh esas girtibû. Ne em bên xebatên guhertinan zihniyeta rêvebirina civakê vê cuda dimeşe û ev cuda dimeşe. Her du bêguman yek in yanî lê em bên paralel bi hev re dimeşin. Niha giringiya va xebata ziwabûna li herêmê çêbûye gelek tişt bi xwe re anî. Yanî koçberî bi xwe re tîne, feqîrtî bi xwe re tîne. Ziwabûn sedemê xwe gelek in. Em biz em nizanin em kesên ku li vê derê jiyan dikin sedemên sereke in girêdayî dagirkeriyê ye. Taybet li her li mentiqa em lê jiyan dikin wek Cezîrê, Hesekê yê din. Dagirkerî piştî serê kaniyê û piştî niha jî qutbûna Furatê vana hemû hiştin ku pir ziwayî li herêmê me çêbibe. Em belkî em bi rengekî din parastina xwe dikin. Yani belkî em ne bi çek Bes em bi vegerandina li xwezayê ji keskayî darçandin em bikaribin biparêzin ji ziwayê bi rengê ku em nikarin li hemberî dewletek ewqasî tiştên xerab bi serê vê herêmê dike. Em nikaribin şer bikin, em bikaribin bi rengên cuda cuda biparêzin. Yanî ji koçberiyê re, ji feqîrtiyê re, ji nexweşiyê re, ji hunderên van gişa jî em bibin wek em bên parastin ji bo herêmê û rastî jî ev dibe sedemê ku ku kes dev ji xaka xwe bernedin. Kesên ku pêr biwestin û dar lê biçînin û xwedî lê derkevin û erda wê de kar bikin, Belkî jî bernadin û belkî nimûneyê pir bê jî li Efrîn derket yanî Efrîn çiqasî kesên ku tê kar kiribûn û destê xwe kar kiribûn çiqas zehmet bûn ku karibûn heta îro jî bendewariya wan ku bigerin cihê xwe û kesên ku hatê şûna wan çawa bi sehalî karibûn dar jê kirana. Ve sedemeke esa yanî yek yek camekî esasî bû dixwastin jê bigirin girêdana mirovan bi erda wan çêbibe tê dikar bikin xwedî lê derkevin. Bi sala kesên ku li vir jiyan dikin di erda xwe jiyan dikin, di erda xwe dişixulin. Belkî ev 20 salê dawî yanî bêjin him siyasetê dewleta Sûrî him kapitalizm gelekî yanî bandorê xwe li herêmê me jî kir ku dûrî erdê bikevin. Lê tu diçî gunda hîna jî ew girêdana bi erd û bi axê rû û ew hevsengiya navbera jin û xweza bi taybet Tu hîna bi çav dibîne mîrasê Mezopotamya yê kevnar heta roja îro hîna dewam dike. Ji bo wê jî em dixwazin vê çandê dîsa jiyan bikin, dîsa vejîn bikin, dîsa kesên ku xwediyê vê çandê bûn xwedî lê derbikevin, karibin vê herêmê ji êrîşên cuda, êrîşê ziwayê, êrîşê koçberiyê, êrîşên wilo jî bê parastin. Belê. Bêrîvan Omer zor spas dikim we tu hem dema xwe veqetan hem jî behsa xebatên Platforma Jin a Ekolojiyê kir. Helbet carekî din em bibêjin xebatê ku hûn dikin bi rastî cihê şanaziyê ye em pîroz dikin silav dikin û di xebatê we de serketinên dixwazin ji ber ku gelekî girîng e. Spas xweş sağ ol spas. Belê guhdarên hêja me dema ku dest bi bultena aktuela xwe kir me got ku em ê berê xwe bidin Efrînê jî ji ber ku dewleta Tirk li Efrînê cezê îdamê da jinakê ji heft heta 15 sal cezê hepsê jî da heşt jinan bajarê gelê Kurd Efrîn ji ji hejdê adara 2018 ve di bin dagirkeriyê dewleta Tirk de ji wê rojê ji veje ji wê rojê ve êrîşî jinan dike girtin biçavkirin di asta Herî jûr derê xistina mafên mirovan derbarê girtin miçav û cezayên dewleta Tirk dide jinan de daxuyanî da. Li gorî daxuyaniyê dewletê cezê îdamê daye Kevser Hemad a ev 5 sal in li girtîgeha li navenda Efrînê girtiye. Dewleta Tirk her wiha cezê heta hetayê daye jina bi navê Şemsa ku 5 sal in girtiye. 15 sal cezê hepsê daye Leyla Yusuf a 5 sal in girtiye. Deh sal cezê hepsê da Emîne Bekir Sultan a du salan girtiye. Dîsa heşt sal cezê hepsê da Nûra Sathu ku du salan girtiye. Di heman demê de heft sal cezê hepsê da Fatima Xelîl Osman a çar sal û nîve girtiye. Îman Xalid Kanju ya sê salan girtiye, Gazala Salmo ya sê salan girtiye û Halîde an jî ku Xalîde Fewzî ya sê salan girtiye. Her wiha dewletê şeş sal cezê hepşê hepsê jî da Mîra Sohto ya şeş salan girtiye û hê ku mehkema wê jî çênebûye. Li gorî rapora Saziyê Mafên Mirovan li Efrînê dewleta Tirk ji 2018 ve ku dagir kiriye nêzî sed jin revandiye. Aqûbeta 300 jinan nayê zanîn. 82 jin hatine kuştin, êrîşa zayendî jî li 78 jinan hatiye kirin. Helbet ev tiştê ku em dibêjin Saziya Mafên Mirovan kariye ku em bêjin ku di dema dagirkeriya dewleta Tirk de van agahiyan piştrast bike. Helbet gelek agahî û gelek zext û zulm û îşkence jî hene ku Bêjin ku Saziya Mafên Mirovan nikare xwe bigînê. Tişta ku li Efrînê çêdibe helbet aynen li Bakurê Kurdistanê jî pêk tê. Ji ber wê çendê zext û zorekî gelek mezin bi taybetî li ser jinan heye. Ji ber ku beriya 2018 hûn dizanin ku Efrîn bajarê jinan bû bi taybetî em bêjin ku jinan pergalek xweser ava kiribûn, li wir sazî û dezgehên xwe saz kiribûn û di heman demê de bi di navenda jineolojiyê de xebatên guhartin û veguhartin û avakirina ferasetekê demokratîk ekolojîk û azadiya jinê li Efrînê ava kiribûn. Ji ber vê çendê jî xebatekî girîng hebû di Bakur Rojhilatê Sûrî li Rojava bajarê Efrîn di warê xebatên jinan de bajarekî. Hem hilbijare bû hem jî gelekî bal dikişand. Belê em ê hewl bidin berê xwe bidin Bakur Rojhilatê Sûrî Şehba hinekî pirsgirêk henin helbet di aliyê gelek alî de xwe gihandina Şehba. Elîf Mihemed. Heval Elîf dem baş dengê min tê te gelo? Erê niha tê. Belê. Heval Elîf me hinekî behsa rewşa Efrînê kir. Me yek bi yek da nasîn ku çi dibe çi nabe li wê derê em bêjin ku derbarê jinan de biryar henin. Lê em dixwazin hinekî tu karîbî agahî bidî me bi taybetî rewşa jinan li Efrînê çi ye? Çi dane henin li ber destê we ku hûn bi rêya radyoya me ji guhdarên me re bibêjin? Dem baş, dem baş guhdarên ezîz. Niha wek ku em zanin niha em gelê Efrîn ê gibdarî zorê koçberî şehve bûne. Niha em dikevin salê xwe yê heftemîn. Roj di pêşê me çend roj mane. Wek ku em zanin siyaseta dijmin ê li serê gelê Efrîn tê meşandin heya niha ti carî qut nebûye û bi taybet di hundir Efrînê de mimkin bi sedan Jin hatine revandin, hatine tecawizkirin, hatine qetilkirin. Lê bi taybet vê di rojna de agahî bi temamî û bi nav û bi hijmar hatî gel me. Neh jin di nav de jinên netew ereb hene. Bi taybet ji mafên xwe di hundir zîndana de kok hatine yanî jî ji dest hatine girtin. Weko em zanin hev siyaseta gil serê vê jinêk di hundir Efrînê de tê qewimandin bi şekilkî qirêj, bi şekilkî wehşî. Em dibînin cîhan gîştî ker û lal e, bêdeng e. Em nabînin kesinî sazin sazin mafên mirova êk derbas Efrînê dibin qedexe ne kes nameşê derbas bê. Ji bo agahî ji hundir vê zîndana netê gel cîhanê, cîhan giştî negînê astakî ina Erdogan heya niha û çeteyên wên û alîkariyên wan wek malbata Barazanî xeta îxanetê di hundir Efrîn de berdewam e û bi taybet siyasetok hedef tê girtin, jin di hundir Efrînê de tê hedef girtin. Niha em dibînin derheqê di jin ciwan, di jin ciwan in wek Em zanin di cîhanê de giştî wek sûcên bi dar vekin, wek dibên îdam bi erebî îdam bikin yanê tune bikin jiyana wan. Em zanin di cîhanê de hev benda cîhanê giştî nîqaş ji rolê rabê kes nikane jiyana însên bi bi gotinkê û hev jî nêgide hundir. Zîndanê de heya niha mirovê wan, dayikê wan, bavê wan lê digerin heya niha nizanin ku derê ne lê tên girtin û bê tehqîq heya niha di keç di hundir Efrînê de wek divên derheqê wan bi dalixînin wana lê em jî di hundir Di hundir Şehbe de em jin di hundir Efrînê de bûyerek komkujiya Cindrêsê çêbûye. Gelek êrişî ki her tim li Bakur Rojhilatî Sûriyê seranserî Kurdistanê tê meşandin. Yanê ne dûrî komplê ki li ser Kurdistanê hatî meşandin, ser Rêbertiyê hatî meşandin jin tim hedef were girtin. Lê em jî jin in û gelek di hundir Şehbe de jiyan dike, gelê Efrînê, gelê Netew Demokratîk rojane. Em li qadan in, rojane em dengê û êşên jinên di hindena Efrînê de û li ku derê divê bila bibe, em dengê xwe bilind dikin li hember siyaseta qirker, li hembero siyaseta faşîzma dewleta Tirk êk pêşengtiyê wê dike Erdogan e, malbata Barazanî her tim dixwazin jin ji holê rabe, civak were hilweşandin, dîrok talan be. Yanî xuya dike komplo yekemîn hedef û armanca xwe hebûna gelê Kurd, rastiya gelê Kurd ji holê rabe. Lê gelê felsefa Rêber Apo, felsefa Jin Jiyana Azadî niha nefes digire heya niha û bi hezaran şehîdan didin, em ê bibên êdî bes e ji siyaseta qirkirinê, ji siyaseta kuştinê re êk zihniyeta xewn û xeyala Osmanli dixwaze bidomîne, lê êdî bes e bila vê dewletê di rol û mîsyonê xwe wek dibên di melefê Sûrî de bi dest xwe vehanîne, bila heqîqeta Erdogan û heqîqeta çeteyên di hundir Efrînê de însanî terorîst in, însanî xwînvexwar in, însanî dizî, talankirin dixwazin derheqê Efrînê û jinên Efrînê û ciwanên Efrînê û zeytûnên Efrînê bistînin. Belê. Belê heval Elîf zor spas dikim ji bo agahî ku te hem bi ma re parve kir hem jî nirxandinê te. Dem baş were serkeftinê dixwazim. Dem baş, dem baş silav û rêz. Belê guhdarên hêja em hatin dawiya bernama Jin Aktuel. Li berê deqekê dawiyê heye li em dixwazin hindekê bi we re parve bikin. Gerîlayên HPG'ê wê ji Asarê li Xakurkê, Zap û Metînayê çalakî li dar xistin. HPG'ê derbarê çalakiyan de helbet daxuyaniyekî berfireh daye. Hevalên min wê serê saetê bi we re parve bikin. Li belê di çalakî HPG'ê agahî daye ku di çalakiya koordînekirî de 11 dagirker hatine cezakirin, di heman demê de wekî din jî sê dagirker hatine cezakirin, çar çeper jî hatine rûxandin. Berfirehiya daxuyaniya Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê hevalên min bi we re parve bikin. Ez carek din bêjim li Girê Cûdî yê Zapê artêşa Tirk a Dagirker ji gerîla derb xwariye, di çalakiya koordînekirî de 11 dagirker hatin cezakirin. Hûn ê berfirehiya van vê daxuyanî û agahiyên ku werin parvekirin hûn ê guhdar bikin. Em hatin dawiya aktuela xwe heta bernameyekê din bi xatirê we dem baş. Sûriya zay heye, gulik heye, kereng heye, tirşok heye, tirşoka kêm ama heye. Pir jî hez Zarok pêşeroj in, pêşerojê nekujin. Plan zehf li ser Şingalê, ser dayikê Şingalê zehf in.